Li Tirkiye rewşa awirteya ku piştî hewla darbeya leşkeriya 15 tîrmehê hatibû ragihandin û 7 caran hate dirêjkirin, dê 19 tîrmehê bi temamî velerakirin. Lêbelê dişûna wê bi navê paketa têkoşîna diş terorê, pêşnûmeyeke ku ji sih xwalan pêk tê bêkarîger kirin. Li gorî pêşnûmeyê ku rayderên AK Partiyê pêşkêşi parlamentoyê kir, parêzgerên bajaran dibin xwediyê payeyên zêdetir. Wezîr dikarin karmendan ji kar bawêjin, dema binçavkirina tohmetberan tê dirêjkirin û her wiha civîn û xwepêşandan tên sînordar kirin. Olağanüstü hal koşullarında Türkiye gibi olağanüstü Erke bergiriyên parastinê ku beriyan hat bo parêzgeran hatbû dayîn wekî xwe ma. Li gel vê yekê 15 rojan re sînor kirî, parêzger dikarin ji bo cih û deveran qedexeya têketin û derketinê rakîne. Mawêya binçavkirina ku çerçeveya bergiriyên rewşa awarte de hatbûn dirêjkirin, di heya masayî de dê ji bo sûcên terorî 3 salan karîger bê. Ji ber vê yekê keseke 48 satan bi biryara datwar 6 rojan, di sûcên teveyî de 4 roj û tevî rojekê veguhestinê bi giştî 13 rojan dikarin di bin çavan de bihêlin. Hukuknasî yasaya bingehîn Mustafa Misir Bayram iddia dike ku bi vê pêşnûmayê rewşa awarte heta hetayê tê karîgerkirin û dibe rewşeke asayî. Lêbelê berawa jî van îddayan li gorî rojnamegerên nêzîkê hikûmetê, ev pêşnûme jiyana rojaneya welatiyan asteng nake û tenê ji bo bergiriyê ye. 15 Temmuz 2016 itibariyle gördük ki Me piştî 15 tîrma 2016 dît ku ji bo Tirkiye rewşa awarte pêwîst bû. Lêbelê ne ji bo astengkirina gel, ji bo rexistina terorîst FETÖ'yê bû. Rexistina terorî ketî hemû sazên dewletê û hevceyê bên paqijkirin. Rewşa awarte radibe, li endamên vê rexistina terorê hê ji hemû sazên dewletê nehatin paqijkirin. Ji bo vê yekê jî pêşnîma ku behsê têkirin di cihteyî û hevceyî. Ew yekemîn pêşnûmeya pergala nû tê payîn vê heftê di parlamentoyê de were guftugû kirin. Ji bo erêkirina vê pêşnûmeyê jî di parlamentoya ku 600 parlamenteran pêk tê de pêwîstî bi 301 dengan heye. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara. Sevde Bayazıt Kaçar.